Bi navê Xwedê mezinê dilovan, yazdeyî meha heşt 2024 devera Gûlên Sadê ku dibîte devera Geverê Şemizdîna çar çelê Herkiya Oremarê. Ev sîlava hûn dibînin ku dibîte du sîlav, ev e ne ava kaniyan e, belkî ev e ava ka keviyêt befrê ye. Hosa li vê bilindahiyê jor da tête xarê, ha hosa têt ev e li vêrê dîsa her keviyêt befrê ne, ha di vêrê de diçîte xarê di bin vê befrê ve her du tên. Ev her du sîlav e tên û di bin vê befrê ve diçin, li rexê heyê wê ve ev ave derdikevît, çîte ser van gûla. Bo çî dibêne vêrê gûlêt Sadê? Çunkî ev gûle yê li devera gundê Sadê, gundê Sadê heve dikevîte pişt vî kopî li rexê dî, ew jî gundekê Dûskiyan e. Ku li vêrê çar gûlê teyn ev cihê em lê, ev e êka di ser min de û sê jî yê di bin min de û heşt gûlê dî jî yê li dewr û berê di van ku hejmara van gûlên Sadê bine 12 gûl. Devereka geleka xweş e û geleka dilveker e. Befreka zor ya lê dewr û berê van gûla hemî befre û wekî hûn dibînin ew cihê heyê zerd ket ew hemî kulîlkin bihar e rexekî rengê zivistanê det ku hemî befre li rexekî jî rengê biharê detin ku wekî dîsa her me gotî şinîka helis kulîlk giya li vê deverê yê şîn bin û devereka geleka hîne jî şevê wesaya tazye dê bêjî zivistan e. Her wesa rojê jî wesaya hîne hema li ber heta vê rîne xwarê. Rastî devereka geleka xweş û ya bêhnfirh e û ya dilveker ku li vêrê pêr û duhî evrûke vîstevala gûlên Sadê ye ku cemawerekê zor pêr û duhî û heta evrû jî hatîne vêrê û ku em jî şivêdî mabûyne li vêrê cihekê gelekê xweş bû û ji pêr û heta duhî nêzîkî 35,000 mirova ji Bakur û Başûrên Kurdistanê û ji gelek deverê dî qesta vî cihî kiribû û bi şevê jî mayne li vêrê. Em dua ji Xwedê Teala dikin. Xwedê Teala her xêr û xweşiyê bidet. Xwedê Teala welatê me parêzî. Welhamdülillahi Rabbil Alemin.